Em karin hê bêhtir te nas kin, Firyal kî ye, zaroktiya xwe, bi dayika xwe re çi kar kiriye, bîra înê dayika xwe dikaribê bênê ser ziman. Ez keça Hesen û me Hesenî bi Hemid. Kar me bi ciya xwe re kiriye heta em westehane û ciya me dewt kaya weke gotî diçû palehiyê feqîrê, diçû melwa, diçû zarokê xwe xwey dikirin. Em jî zarok bûn pê re, em mezin bûn me jî alîkariya wê kirû. Erê wela rehmet dê û bavê we em ê çi kin. Dayika te çi ter digot wexta hê di zarok? Wela ciya min feqîrê digot em diçûne palehiyê, em diçûn me ve me palehî dikir, me me zarokê zarokê xwe dişine li malê diçû palehiyê, firavîna pala li ser destê xwe dikir û diçû arî wa melû dihlandin û firavîna wa dihat vegereha malê firavîn çê dikir û hevîr dikir û nan çê dikir û Ev hê tu li cem bûyî yan ji te re digot? Ji min re digot na na ez piça zarok bûm ji min re digot wela. Erê wela wekî dî weke got şixulê malê hemû sikura ciya min de bû. Erê wela. Piştî ji xwe te alîkarî bi dayika xwe re kir, tu jî çûyî karê çolê weke paleyî karê çolê te çi kar kir? Xwedê me palehî kir, xwedê em çûne aşêfa, xwedê em çûne pembuwa, çi karê heyî wela me kir. Vêca min bê me kar nekirî wela me kar kir. Erê wela. Ji xwe te behsa pembû kir, te behsa aşêfê kir. Kîloa pembû di wê demê de bi çi qasî bû? Û te çend kîlo dikirin? Ji hûn zanin jêhatî ye. Kîloa pembû bi deh wereqa bû. Xwedê kîlo bi deh wereqa bû. Xwedê caran min 60 dikir, caran min 70 dikir, caran min 80 dikir, caran min digihanda sedî jî. Erê wala. Yanî ser pembûyê xweş û nexweş. Ser pembûyê xweş û nexweş bû. Cara dera xweş bana em ho gelek dera nexweş bana hindik bû. Ev wilo weke hûn malîtî çûne ser pembûa yan jî hûn bi hevdû re tenê dibêjin seyara bû. Nexwe mala min malîtî çûn. Malîtî Bavê min şawîş bû. Erê. Em malîtî çûn di xwe hêm jî hebûn em tev de bavê min mal jî dibirin. Em tev de çûne pembû. Ema pembû em dihatê me nûka me şîva xwe çêdikir û nûka me me nan jî heta me bi nên jî çêdikir. Me şîv çêdikir û me nanê xwe çêdikir û bi xwedê me cilê xwe dişiştin û bi xwedê wek em keçik bûn. Li ber fanosê me nan çêdikir. Ê sêlê bû, ê tenûrê? Na ne ê tenûrê bû, tenûr bû xwe mala. Ê tenûrê bû me çêdikir û xwedê me heta firavîna xwe ya çolê jî me hazir dikir û me nûka me serê xwe danî min dirazahan.